Leyla Bedirxan yekemîn balerîna Kurd tê hesibandin û her wiha weke prensesa Kurd jî tê nasîn. Di sala 1980 de li Stenbolê jî dayîk dibe. Dayîka wê Henriette Hornîk e, jineke cihûye Awsturyayê ye. Leyla lê Viyanayê jiyaye û li wir perwerdehiya xwe kiriye. Bavê Leyla Abdurrezzaq jî ji malbata Bedirxaniyan e ku li nava Kurdan xwedî gotin bûn. Ji ber koçkirina bi zorê malbata wî koçî Misrê kir. Li wir zarokatiya xwe derbas kir. Lê piştî mirina bavê xwe Leyla û dayîka xwe bi hev re têne Viyanayê û jiyana xwe li wê derê berdewam dikin. Leyla Bedirxan li Viyanayê perwerdeya xwe ya ewil a dansê dît û li operaya Viyanayê cara yekem derkete ser dike. Ji bo ku karibe li Fransayê xwe ji aliyê hunerî ve pêş bixe, Leyla Bedirxan bi Henry Tauç re zewicî. Leyla him ji aliyê karê xwe yê hunerî ve him jî ji aliyê jinbûna xwe ve weke jineke serbilind dihate nasîn. û wê tu carî Kurdbûna xwe înkar nekir. Gava wek Ereb hatibe bi navkirin jî wê ev yekê sererast kiriye û hir tim gotiye ez Kurd im. Leyla Bedirxan di sala 1986 de li paytexta Fransaya Parîsê jiyana xwe ji dest dide.